Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa limêja tehecüdê bikin. Yanî limêja bi şev. Meriv radizê, radibe limêj dike em behsa wî bikin. Ev limêj en hindik du rik'et e û en pirî wî jî heşt rik'et e. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê di rojê da xeyn ji limêjê ferz limêja sibê, nîvro, esir, mexreb, eşa xeyn ji van pênc ferza en limêja ku li ba Xweda bi qedr û qîmet e sevaba wî pir e limêja tehecüd e, limêja şevê ye. Limêja şevê çi çax meriv dike zemanî wî kingê ye limêja şevê kingê me limêja eşa kir û em razan. Em razan berî limêja sibê eger saetkî ma eger du saet ma wesayîre ku meriv ji xew rabe here xwe destmêj bigire were xwe du rik'et mesela bêjin limêja xwe bike a ew çax wextî wî ew çax e. En hindik du rik'et e hin zêde jî heşt rik'et e merivê bigihîje wê xêra mezin. Îca niha îşê dinyayê be mesela em bêjin kî em bêjin kî nimêja sibê hani her gav degiştibe ku mijar dibin îmsak cana çara da lê dixe cana pênca da lê dixe wesayîre eger îşê me gava sisiya da be em bêjin tiyare me herin cîkî me trênê herin cîkî rêwîtiya me heye em saetê eyar dike em radibin û îşê dinyayê yaxud mêrik bekçîtiyê şevê ye wesayîre em bi şeklekî radibin. Yaxud serê berî serê şefeqê nêkê jiya sebî diçin mektebê mesela zû mesela radibin haziriya wan dikin falan. Ji bo îşê dinya em radibin ama ji bo hewqa sevab ku heye em ranabin. Îca ê ku xew lê giran be em bêjin kî tamam dixwe nabîne qe nebe hanê bi kevirekî dibê ya deheb çivîka kuşt. Mesela nêçîrvan dibê wele min fêşekekê berdam deheb werdeka kuşt. Mesela îca ji bo wîna ku em jî bigihîjin di xêra qe nebe nîv saet berî berî îmsakê em rabin nîv saet berî ku îmsak lêxe em destmêj bigirin em du rik'et sunet ya xwe çar rik'et sunetê tehecüd jî em bikin û em bisin kingê azan hat xwendinê em ji xwe re li mêja sibê jî bikin. Gelek însan radibin li mêja sibê, gelek jê radibe li mêja sibê li mêj dike amenna, li mêj lê naçe ê mibarek xene em bikin tebîet nîv saet berî li mêja sibê em rabin nîv saet û em em li mêja tehecüd jî bikin û em li mêja xwe ya sibê jî bikin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam gava ku diçû malê şevê dikir sê qisma. Qismekî bi malê re sohbet dikir. Qismekî radiza û qismekî tekrar radibû li mêjê tehecüd dikir mesela. Eger ku em ji Resulullah hez kin em di riya wî de harin. Niha niha özellikle hinek însan hinek însanê dinyayê xwe dikin model. Yani ji bo fikra wî, ji bo sanata wî, ji bo resamcîtiya wî, ji bo futbolciyê vesaire xwe li gora wî jî riyê xwe çê dike, porê xwe çê dike filan û bêvan û vesaire. Îca em Müslüman jî şekil olarak em em din em Müslüman in, em radibin riyê xwe berdin wela suneta Resulullah ye. Ê suneta Resulullah bi em rabin nimêj kin jî suneta Resulullah ye. Tenê rê nîne, heyrana we me. Ez ji xwe jî dibêjim ewil ji me teva re dibêjim. Gelekê me wela dibê Allahümme salli suneta Resulullah mîswakê ji xiste cêbkê efendim mîswakê pir xirb tamam pir baş e. Mîswak jî pir baş e, rûberdan jî ji bo heyatê Resulullah pir baş e ama van sunetê di jî Resulullah kiriye em wan jî ji bîra nekin yani. Niyeta wî jî ev e biniyetim berêm li qîblê dikim du rik'et sunetê tehecüd Allahu ekber. Biniyetim berêm li qîblê dikim du rik'et sunetê tehecüd Allahu ekber. İca bi Xwedê özellikle ê ku emrê me berjor çi ye em em eynkê bidin qermûçekê ser çavê xwe binêrin belkî îro em bimirin belkî sibê em bimirin qe nebe bira di deftera me yê xêra da hema du rik'et ji bûna Xwedê çar rik'et heşt rik'et gorî roja 10 rik'et 20 rik'et bira sunetê tehecüdî deftera me de hebin ku di. Teraziya Rebê alemê de giran were giran. Belkî em bi xêra wan suneta ji agirê cehenemê xilas bibin. Haca îro teknolojî pêş de çiye? Îro doktor qismek jê dibên, dibên kî hêdî hêdî belkî tev jî êdî bêjin mesela serê lêkolîn kirine ser xewê dibên kî însanekî ji 8 saeta zêdetir razê ne baş e. Ji vücuda canê însan re ne baş e. Xwedayê Teala wê çaxê zanîbiye ku ji vücuda me re zêde em razê însana 10 saet 12 saet razin. Xweda zanîbiye ku ji vücuda me re ne baş e. Loma divê rabe bi şev li mêşke hê razê. Kê dînç bimînî mesela hanî. Rebê min me düşünce dike ama em xwe düşünce nakin. Du rekat. Du rekat, du rekat ji bûna Xwedê. Em bikin tebiet. Em nimêj bikin. Niha em dîqat bikin, em sebî bûn cana qumberê me hebûn. Bizarê baxnot dikin bêjin gore perîronî baxnot dikin bese me piço piço perê xwe dixistekê me nêt we qumbere me tije bû kandî 4 me 5 me salkê de me vetkir ku ew perê me çê bûye. Me datanê ser hevdû qurişê ayrî êdin ayrî êdin îca ji bûna Xwedê bira deftera me xêra da jî evan van nimêjê tehecud jî bira hev. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de û Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we rev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, bereketê têke malê we, sihetê têke canê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam.